Derbarê mijar de niha jî berê xwe bidin Helebê nûçegihana me Sozdar Rizgar li gel me ye. Sozdar dema te baş be do dihate payîn ku pevgirtina dilgirtiyan çêbibe li desthilata Şamê bendek ji bendên vê peymanê binpê kir. Doh li Helebê çi çêbû ti me serwextî agahiyan bike. Belê yanî we jî hat wat jî daxuyakirin ku yanî doh hevpeymana duwazdan yanî yan bendên duwazdan yên hevpeymanê ku di yekê Nîsanê de di navbera meclîsan giştî yên taxên Şêx Mas û Eşrefî û her wiha di navbera desthilata Şamê ku hatiye îmzekirin doh beşa duyemîn ya dîlgirtiyan ku gereka bihata berdan doh Hate paşxistin, yanî doh gereke 285 ji dilgirtiyên yên girêdayî Meclîsan Taxên Şêx Mas û Eşrefî her wiha 161 ji dilgirtiyên ji endamên girêdayî desthilata Şamê diviyabû doh bihata berdan. Lê ev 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 hevpeyman doh hate paşxistin. Yanî gelek sedemên wên hene. Yanî niha gelekî wê jî yanî doh yanî doh di hem di eynî wextê ku niha em di van skêliyan de Em em û tevahî gelên Şêx Mas û Eşrefî her wiha endamên hemû meclîsan berê xwe dan deriyên Cizîrê ku ew jî başûrê taxên Şêx Mas û Eşrefiyê dikeve li wê derê hemû kes nêzî du saetan li wê derê kom bûn li bendên li bendên xizmên xwe bûn li bendên zarokên xwe bûn du dayîk Dayik, bav, bira, xwişk her kes li wê derê kom bû. Yanî diviyabû yanî du dîlgirtî bihatine berdan û li benda wan bûyîn. Yanî hem jî kêlek wê bi def û zirne, bi lîliyên dayikan yanî li bendê bûn. Lê piştî du saetan ew hevpeyman yan jî ev hevpeymanê yanî ku hatiye gereke duh bihata berdan yanî ji aliyê desthilata Şamê ve hate paşxistin. Yanî kêlekî wê jî yanî ev Ev dîlgirtiyên ku duh gereke bihatine berdan ev yên duyemîn bin yanî piştî yên grûpa yekemîn ku di sisiyê Nîsanê de hatin berdan yanî piştî îmzekirina hevpeymanê ku di yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin yanî di sisiyê Nîsanê de dîsa carekî din yanî di wê derê de girtî hatin berdan her wiha piştî wê jî hem Hêzên leşkerî yên taxên Şêx Masûd Eşrefiyê ji vê derê berê xwe dan Bakur û Rojhilata Sûriyê li kelekî wî jî satirên axê ku hatine çêkirin derdorê Şêx Masûd hatin rakirin. Yanî hin xalên vê hevpeymanê hatin bicîhkirin. Yanî gereke du hinek din jî yanî beşa duyemîn yên dilgirtiyan bihata bicihkirin lê ji aliyê desthilata Şamê ve hate astengkirin. Yanî em niha li vê derê ne ez niha taybet li Meclîsa Giştî yên Tênxe Şêx Masla Eşrefî me. Yanî niha ji bona em sedemên vê hevpeymanê pirs bikin çi ne û her wiha têkilîn wan yan yan jî ev hevpeymanê wan yan jî danûstandinê wan di navbera her du aliyan de di çi astê de ye em ê ji Hêvîn Silêman bipirsin. Niha Hevseroka Meclîsa Giştî yên Taxa Şêx Masû Eşrefiyê tu bi xêr hatî. Yanî em ji te bipirsin yanî sedemên paşxistina van dilgirtiyan ku duh gereke bihata kirin çi bû? Yanî tu ji me re hewl bidî. Silav û rêz ji bo we. Bi rastî duh hazirtî ji bo beşekî din ji bo dîlgirtiyên ku ev 50 roj dewam kir ji beşê yekê ê ku hatine berdan 50 roj dewam kir ji bo hazirtî baş were kirin ji beşê duyemîn ya dîlgirtiyên navberî her du aliya. Bi rastî me hazirtiyê xwe tam em li ser piya bîn hazirtî temamî hat kirin êsîr hazir bîn lê ema astengî li aliyê din hate çêkirin aliyê hete şêva yanê vê hazirtî bîn yanê ji ber wê jî hinekî erqele çêbî bi taybet jî hêjmarê me xwestiyê jî hêjmarên temamî yê me xwestiyê Ê ku 161 dîlgirtî li gel wan bîn û li gel me jî 185 dîlgirtî bîn. Bi rastî hêjmarê ku me xwestiye jî temamî nexwestin berdin. Ji ber wê jî Me telîq kir, me got em qebûl nakin, ser îtîfaqê me îmze kiriye, ser îtîfaqê ku me erê kiriye, gerek hemî girtiyên ku me xwestine gerek werin berdan, bi taybet jî girtiyên jin, îsîrên jin nehatin berdan, gotin em îsîrê jin bernadin, me jî helwestê xwe wek jin me nîşan da, me got em qebîl nakin. Yanê cem e jin xeta sûr e, gerek jin werin berdan bi hemû êsîrên ku me xwestine re gerek giştî werin berdan. Yanê me îmze kiriye û HTŞ'ê jî îmze kiriye, Sulta Şamê bi xwe îmze kiriye ku hemû hepis spî bibin. Lê ama demê tê îtîfaqê Bi rastî lawaz tevdigerin, dixwazin demê dirêj bikin. Artaqinê di aliyê wan de çi astengî çêdibe ew berpirsyar ne. Lê em temamî her tim hazir ne. Kîjan saetê, kîjan deqê jî bibin em hazir ne. Em hazir ne, em îsîrê xwe jî em yanê pêşkêş bikin. Lê ama ji bo jin bi rastî me hêşt ev def'a were sekinandin. Em dixwazin hemî jin werin berdan bi taybet yanê tê xuyakirin zihniyeta wan neqebûlkirina wan ji bo hevalên jin bi taybet jî hevalên jinên YPC ê ku berxwedaniyekî vê hempa kirin di vê şoreşê de pêşengtiya jin kirin jin ji koletiyê xilas kirin yanê ji destê DAIŞ'ê xilas kirin yanê ev jî hatin girtin piştî ev Hêzên em bibên rejîma Sûriyê ket, ev ev jî hatin girtin li ser destê artêşa ê yan he em dibêjin bi wan re Fesîlê Emşet û Hemzet û Ehrar Şerqiyê bi taybet van ev girtin û heta niha jî di zîndanê wan de ne. Yanê Sulta Şabê gerek li ser berpirsyariya xwe gerek bi cidî were sekinandin. Û lihevkirinê ku hatiye li ser hatiye îmzekirin yanê bi destê wan jî gerek xwedî lê derkevin û em girtiyê xwe em hemiya yanê derxînin. Tamam yanê bi çend gotinan yan niha asta diyaloga di navbera we hikûmeta Şamê di çi astê de ye? Bi rastî ji bo diyalogê dewam e, em nasekinînin yanê bi rastî îtîfaq heye yanê heta niha lê dibê jî hinek hel Helwest çêbibin, dibê jî hinekî astengî ji wê alî de derkevin. Yanê ev diyar e, yanê rewşa ku tê jiyankirin tevahî Sûrê diyar dike aloziyê ku heye, dibê jî astengî çêbibin. Yanê necidiyet jî hinekî aliyê wan derkeve lê em ê dewam bikin û wan bidin qebûlkirin. Mufewadatê me wê berdewam bikin ku hetanî em vê îtîfaqiyê bi ser xînin. Temam te spas dikim. Belê Mizgîn yanî weke heval Hêvîn jî daxuya kirin ku diyaloga di navbera wan hikûmeta Şamê de dewam dike. Ew ê bi israr bin ku heta dawiyê li pey girtiyên ku YPJ'ê ne li heta azadiyê wan em heta ser wan ew jî werin berdan. Yanî kelekî wê jî yanî gelek rêxistinên jin yên Şêx Masûd Eşrefî jî ew jî bi israr in ku heya dawiyê têbikoşin heya ku ev girtiyên jin di zîndanan de ne ku werin berdan. Belê Sozar gelek spas ji bona beşdarbûna te û parvekirina van agahiyan.